Tirkiye di meha Remezanê de ji aliyê şaredariyan, sendîkayan, partiyên siyasî û komeleyên cor bi cor bername ji bo vekirina iftarê têne birêvebirin ku xelkekî zor jî di van bernameyan de amade dibe. Gelek caran jî siyasetmedar di van bernameyan de peyamên siyasî belav dikin ku beşek alimên İslamê jî dibêjin ev yeke ne li gorî pîroziya meha Remezanê ye. Gerek siyasetmedar mesaja aştiye bidin. Tedveciya li kulli mekamin mekal. Her ciki li gori wî cî û adabê wî pêv û axaftina wî heye. Li gorî Remezanê jî eger siyasetmedar û serok û rêveberê partiya bidin jî bes li gorî hewa Remezanê, atmosfera Remezanê gerek e aşîtiye bidin. Hemvelatî jî di vê meselê de bûne du beş. Beşek dibêje nabe bi çi şêve siyasetmedar beşdariyê di rêwresmên Remezanê de bikin û pîroziya Remezanê bikin amûrek ji bo berjevendiyên xwe yên siyasî. Mesela normal Ramazan baverî ibadet tiştê cuda ne. Siyaset tiştekî cuda ye. Ez li dijî vê yekê me ku siyasetmedar peyamên xwe û armancê xwe di nav bernameyekî olî de belav bikin. Lê beşeke dinya hemvelatiyan jî dibêjin çawa ku siyasetmedarek dikare beşdariyê di taziya û dewatan de bike heman şêwe mafê wî heye ku ew biçe bernameyên Remezanê û peyamên xwe jî belav bike. Veya her yurttaş, herkes Siyasetmedar diçin taziyan û dawetan. Em pê kêfxweş dibin. Ez dibêjim mafê wan heye ku biçin fitaran û peyamên xwe belav bikin. siyasetçi gittiğinde farklı bir Bernameyên fitarê bi taybetî jî li Enqere û Stenbolê gelek caran dibin cihê bersivdan, milmilane û belavkirina meram û peyamên siyasî di navbera desthilat û opozisyonê de. Meha Remezanê ji bo alema İslamê meheke girîng û pîroz e taybetî jî li Tirkiyê. Beşek siyasetmedar û partiyên siyasî jî bi rêya bernameyên fitarê hevil didin. Ku di meha Remezanê de jî bangeşeya siyasî bikin. Şevket Erkî, Rûdaw, Enqere.